Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana li ser qeza qederê li ser qedera Xwedayê Teala hikayekî heye ez ê hikayê ji we bêjim heqeten dersekî muezem tê de heye. Dibê baxçevanekî hebûye pir ji îşê hez kiriye, pir jî ji baxçevaniyê hez kiriye. Baxçî mezin bûye û gula daniye tê de gulê pir xweşik daniye li kurê gulekî çeşîtkî dîtiye fîdankî jê kiriye aniye daniye gotiye ka gula wî çawa ye. Yanî gulê ku li wî memleketî ne temamê çeşîtê wan di baxçê wî baxçevanî de hene. Carokî diçe memleketekî dûr nere li wirê gulekî xerîb, çeşîtkî xerîb ku qet li wî memleketî tune na baxçê wî jî tune dibê wela ez vêya jî bînim la baxçê xwe deynim. Wê gulê wê çiçekê fîdankî jê dike û tîne la baxçê xwe datîne û meraq dike dibê wê kingê vebe. Qaydê vê baxçevanê jî wextê ku gulî wî çê dibûn hîdî hîdî dî pel vedikirin textê xwe li nava baxçe datanî jê zewq disten ber destê şeveqê bi şeveqê wextê gul ku vedibin ji wan zewq disten. Îca dîsa nêzî ku gul vebin vî baxçevanê textê xwe daniye û li wan dinêre pel gava vedibin li wan pela dinêre zewq jê distîne wê gula ku nû aniye ew jî vedike. Vedike ha bala xwe didêkê bilbil hat li ser wê gulê ava li ser wê gulê danî û ji ev pirçiran pirçiran pelê weşand ê baxçevan heta radibe heta bera bilbil dide bilbil direve. Tebî meşhûr e bilbil aşiqê gulê ye li ser Bilbil bi kurmancî jî bi tirkî jî bi zimanê din jî pir şiira yaz kirine, pir hikaya yaz kirine vesaire. Gavak dibên bilbil gul tê bîra meriva, gavak dibên gul bilbil tê bîra însanan. Roa dinê dîsa dinê re bilbil wî pelê wê jê dike. Roa dinê were hesebiyat bê wela viya wê nabe gere ez xefikî yanî tûzaxekî deynim ez vî bilbilî bigirim jê xelas bim. Yoksa wê vî bilbilî wê zirar bide gulê min nahêle ku ez tehmê ji gula bivînim. Xefkê datîne û bilbil tê ku here ser gulê û bilbil dikeve xefikê û ev ya radibe diçe bi bilbil digire û tîne malê dixe qefesê. Tabî bilbil difiriya li ser gula datanê digeriya ketiye qefesê qefesa wî teng ava wî êmî berê xeber nade. Rokî bi ro sê ro dikeve arê, mêrik tê malê bilbil ji mêrika dibêje ana te ji bûna çi te min girt, te min xist qefesê. Rast e dengê min xweş e ji ber ku dengê me hinkî civîka xweş e hûn însan me digirin me dixin qefesê. Halbikî ez nav baxçê te ro min dixwend daha xweştir nîbû nav baxçê te dihat binê siya dara û diç ez wir diçûm ser wê darê ser wê darê ser wê darê min ava dixwend daha çêtir nîbû ji te re. Te ji bo çi min xist vê qefesê ka ez jî ne gune me qey? Mêrik dibê ne te zirar dida gulê min gulê min. Bi gula tanî da tanî gula ku vedibû te zirar da te pelê wan tev davet erdê. Min jê bûnê te xist qefesê bilbil dibê xwedê cara ji şoqê pir pir der û dinê wê gulê te bi xwe bû eşyana. Têra min jî hebûn têra ku tu li wan binêr jî hebûn pir bûn. Wiha dibe mêrik parî tê wijdanê gunî bilbil tê radibe devê qefesê vedike û pê digire bilbil berdide. Ku bilbil berdide bilbil diçe algura ser darekî datîne gazî dike dibê birako dibê baş min got dareke te qenciyekî min kir ez ê jî qencîkî bi te bikim. Mêrik dibê te çi qenciyê min bikî dibê wî baxçê te heye ya serê alî wî alî wê dara tiya mezin di binê wî de dibê xezînekî mezin heye dibê. Dinyakî zêr dibe di wir de heye dibê bikole ji xwe re wan zêra derxe. Madem te qencî min kirî ez jî vê qencî bi te bikim. Diçe bilbil diçe rokî du ro sê ro ev ya dibê ez bikolim nekolim bikolim nekolim. Rokî dibê wila ez ê bikolim ma çi zêra te daye ma ez ê bikolim ku tune be ji xwe de tune ya ca ku hebe hema 1% ji gotina bilbil rast be Avaza dinyakê zêr ji xwe bînim. Dikole dikole di sê metre dikole er rik dinêre wela wey dinyakê zêr xezînekî pir mezin zêr li kûpka daye û çend heb kûpik tije zêrin derdixin. Derdixe pirkî pir kêfa wî tê, tîne malê vedişêre dibe bi silametî ez hêdî dî ji xwe re bifiroşim kes ji me nestîne. Wekî dîsa diçe nav baxçe dibe zî îçew dewam bikim heta çendikî bira xelk min nizanbe. Bilbil tê ser wê darê datîne ser gulê datîne. Vî însanî gazî bilbil dike dibê ey bilbilê delal. Dibê di binê dara tiyê de û çend metre kûr di binê erdê de te wê xezîneyê di wir de dî. Bi wan çavê xwe bi çûçik. Te xefikê nedê, te tûzaxê nedê ku tu ketî tûzaxê min te girt. Bilbil dibê ey însan. Dibê tu jî nizanî kî qedera Xweda çêke çav kor dibe. Îza ca el ecel emyel beser gava qeder tê çav kor dibe. Min nedî. Ku min bidîtina diketim wê xefikê anî. Demekî qedera min da ku ez ê têketima wê xefikê hebû, tê min bibirina malê te xistine qefesê hebû, tê paşê min berdana hebû. Qedera min ev bû. Qeder nayê degişkirin yanî. Îca gelê temaşevana ev yê hikayekî ye, heqîqeten jî li ser qederê hikayekî pir xweş e. Tabî Xwedayê Teala cuzî îxtiyarî xistiye destê me însana. Em ê mucadela xwe bikin. Ama em ê xwe teslîmî Rebbê Alemê jî bikin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.